Xakfiroş kî ye? Serkirdeyê YNK'ê yê nakok Bafil Talabanî di mitînga hilbijartinên YNK'ê de wek lumpenekî tîktokger çep û rast xwe dihilavêt û gotarek pêşkêş kir. Di naveroka axaftina Bafil de projeyên YNK'ê yên avedanî, civakî û aborî û her wiha tune bû. Yekane hêza ku Bafil Talabanî ji xwe re kiribû armanc PDK bû û tekane soza ku dida rûxandina PDK'ê bû. A rast patenta projeya hilweşandina PDK'ê ne ya Bafil Talabanî ye. Di vê projeya pir kevn de bapîrê wî Îbrahîm Ehmed heman soz dabû hikûmeta Iraqê, hikûmeta Îranê û heta dabû Brîtanyayê jî. Lê helbet bi ser nekevt. Ev pêvajoya dîrokî pir dirêj e. Ne hewce ye ku zêdetir were dirêjkirin. Bafil Talabanî mîna sûtalên TikTokê û golikê şêr pehn tavêtin û gotinên xwe avêtin ber lingên PKK'ê. Di vê mijarê de jî çapemeniya PKK'ê qet dereng nehişt û rojnameya Yenî Yaşam ku li Tirkiyeyê derdikeve û tenê wezîfeya wê propagandaya li dijî PDK'ê ye, gotinên Bafil Talabanî yên li ser PDK'ê yên em ê xakfiroşan bişînin malê di manşeta xwe de weşand û bi keyfeke mezin gotinên Bafil dubare kirin. Belê tiştekî bi navê bêedebî heye û di siyasetê de jî heye. Gotina Fransî ya heke hûn ji diz re nebêjin diz ew ê were û dersên ehlaqî bide we. Di şexsê pkk û YNK'ê de jî ev tê kirin. Eniya pkk û YNK'ê ku her du jî xakfiroş û xelkfiroş û xwefiroş in, roj bi roj bêşerm û bêheya dibe û dibêje, Çawa be jî kes tifî li rûyê me nake. Nabêje hûn xayîn in, xak û xelk û xwefiroş in. Her du hêz xakfiroş in, xelkfiroş in û xwe jî difiroşin. Em vê yekê ji ber zîtikên bafil ên wekî golikê garanê ku zîtika tavêje nabêjin. Em vê yekê bi delîlên dîrokî dibêjin. Yek bihost axa ku PDK'ê firotiye dijmin nîne. Li Başûrê Kurdistanê her bihosteke axa ku tê firotin an bi destê YNK'ê an jî yê PKK'ê hatiye firotin. Li firotina Kerkûkê de YNK û pkk hebûn. Yê ku Kerkûk firot Bafil Talabanî bi xwe bû. Dema Kerkûk hat firotin derket televîzyonê û bêşerm got, Ne tenê min, tevahiya rêveberiya YNK'ê belgeya firotina Kerkûkê îmza kir. Bafil Germiyan û Xaneqîn bi awayekî veşartî radestî Îran û Heşda Şe'bî kiriye. Ji xwe ger em bixwazin li ser xakfiroşiya PKK'ê binivîsînin, lîsteya navên çiya û newalên ku wê firotiye ji kompûtera ku em vê nivîsînê li ser dinivîsînin dê heya girava Îmraliyê dirêj bibe. Li hemû herêmên Başûrê Kurdistanê yên ji aliyê Tirkiyeyê ve hatine dagirkirin pkk hebû. Li tu devera ku Tirkiye girtiba pdk tune bû. Pdk xwest bi xwîn û canê xwe lûtkeya Metîna nekeve destê Tirkan. Lê pkk 5 pêşmerge li vir şehîd kirin. Niha jî xeynî lûtkeyên pêşmerge bi xwîna xwe girtî tu cih di destê Kurda de nîne. Pkk Başûrê Kurdistanê firot Tirkiyê. Pkk Nihêlê, Rêkan û Nêrwe firot Tirkiyê. Berwarî Jêroy firot, Metîna firot. Pkk Heftenîn, Xantûr, Zap, Zagros, Avaşîn, Xakul firot Tirkiyê. Pkk Rojava firot. Bi telîmata Îmraliyê Efrîn firot, serê Kaniyê Girê Spî jî ji aliyê PKK'ê ve hate firotin. Di sala 1992 yê de rehmetî Wekîl Mustefayev Komara Kurdistana Sor îlan kir, lê Ocalan ew jî firot Ermena. Rehmetî Mustefayev bi hêstirê çava çîroka firotina Kurdistana Sor ji aliyê Ocalan ve bo çapemeniyê eşkere kir. Divê xebatkarên medyaya PKK'ê yên ku li Ewropayê ne û nikarin rojekê jî li Kurdistanê bijîn, xebatkarên çapemeniya hevpar ên pkk û MIT'ê yên wekî edîtorê Yenî Yaşam bizanîbin. Gotinên bafil ên berhewa nabe tespîta xakfiroşiyê. Xakfiroşî çi ye, çi nîne me li jorî bi belge destnîşan kir. Bi taybetî jî wan PKK'yiyan di bêşermiyê de rekor şikandine. Heger piçek şerma wan hebûya dema li xayîn û xayînekê digeriyan divê li wêneyê Ocalan binihêrin. Ji ber ku di 100 salên dawiyê yên dîroka Kurdan de tu serokekî din tune ku ji kolonyalîstan re gotibe ez bi can û dil xizmetkarê we me. Dayika min jî Tirk e. Wexta ku hate girtin her tiştê ku hebû welat, partî, gerîla, şehîd, welatparêz bi yekcarî firot û û bû netewperwerê Tirk. Ocalan xayînekê ku ji salên 1970 ve ji aliyê kolonyalîste ve hatiye xuliqandin û mezinkirin. YNK û PKK du rêxistinên ku xiyaneta xwe ya sedsala bîstan derbazî sedsala 21an jî kirine. Di dîroka xwe de ew her du partî yek lehze bê palpiştiya dagirkeran nemane. Ev ne tenê xakfiroş û xelkfiroş in, ev kurdkuj in jî. Belê YNK di dîroka xwe de bi qasî kurd kuştî çarêka wê dijmin nekuştiye. Li partiyên Komela Rênçdaran heya partiyên Rojhilat û Başûr her tim şerê navxweyî kiriye. Li çiyayên Qendîlê endamên komînîstên Kurd yanî Şûî bi şalok û dasa parçe parçe kirin. Pkk jî di dîroka xwe de kadroyekî bûrokratîkî dewleta Tirk nekuştiye, lê bi hezaran endamên rêxistinên Kurdistanî û serokên wekî Ferîd Uzun kuştin. Di nava rêxistinê de bi hezaran serkirde û şervanên wekî Semîr, Nasir, Mehmet Şener, Gulan, Faîq û bi hezaran keç û kurên Kurdan yên bêguneh kuştin. Şaşiya PDK'ê ev e ku dibêje bila başî her tim li min be, bila Kurd ji hev belav nebin, zêde parçe nebin. Bi vî rengî bersiva wan her du tevgerên xayîn nayê dayîn û sicîla wan ya gemar eşkere nabe. Ji ber vê yekê niha ev her du çeteyên bêşerm bûne yek û ji PDK'ê re dibêjin xakfiroş.